Êre devera Sûrçiyatiyê ye li qeza Akrê. Xelkê vê deverê bi hemaseteka êketiyane bangeşê dikin bo serêxistina Hevpeymaniya Kurdistanî. Hevalên Encûmenê Serkirdayetiyê û Serperiştyarê Bazinê Rêxistina Akrê Berdereş û berpirsên komîtên rêxistinê bi hevalîniya kandîdê jimare 26 Îman Ebdurezaq seredana xelkê gundê Serkevrûk û Spîmal û Xelane û Cûlêre û Kûrkan û çendîn gundên dî kirin û xelkê wan gundan pêşwaziyeka germ li wan kir û piştevaniya xwe bo lîsta hevpeymanî diyar kirin. Em wekû xelkê gundî înşallah dî denga xwe deyne lîsta Hevpeymana Kurdistanê, lîsta xwîna şehîdan e. 100% yanî nek ev ro ew berî çend sale yanî me tegel êçetîn û êçetî pişta me girt û emeş her tegel êçetî da bûne li gundê Spîmalê. Me hez dikin me tegel yeketî dayne û hez dikin yeketî wisa ketî û tu bi xêr hatine lêkin û bi xêr bên ser serê me û ser çawa hawkarîn denga xwe bideyne lîsta hawpeymanî. Îman Ebdurezaq, kandîda jimare 26 ji lîsta Hevpeymaniya Kurdistanî diyar diket ku ew dê di xizmeta xelkê van deveran bîtin taybetî deverên kiştûkalî û çandinê û hewl detin mafên wan bihêne parastin û xizmetên hejî bi wan bihêne pêşkêşkirin. Ku ev gundê xêr û bêreket mezin erdeke başe heye zîraî ku ew pêtivî bo van deveran nehatiye kirin, bo van gundan nehatiye kirin. Dê ew jî ku ji êkî ji babetê me bîtin ku em ser rawestîn û ku dîfaê ji xelkê van gunda bikeyn. Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê û Hevpeymaniya Kurdistanî bûyne cihê bawerî û mitmaneya beşeka zûra xelkê vê deverê û ew bi hev re kar dikin bo bihêzkirina hevpeymaniyê û ser êxistina kandîda xwe. Îsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Devera Sûrçiyatiyê li qeza Akrê.